Yallah ya Xwedê. Ji bo xatirê Muhemmedê Bawermeyî û ew jî girgireke hatiye vî memleketê ma û ji bo xatirê civata rûniştî û Hesen û Sebrî jî ke du şêx in. Em ê çend kilama ji vî şerê roviya ji wan re bêjin. Zêde neke Di wextekî de min rovî û eyar dikirî. Ez sîgortelî bûm. Sêgorta min jî ke ji mirbavê cem û qisîgelê bû. Em derketine rovî û eyara, me berê xwe da xerabê mişka. Li wê dê dawet bû, qerebalix bû, daweta marewgê gozê bû, rimrima zilam û pîreka bû, xirxira heyasa di wî wextî de. Û hema gelekî kêfa lê dixist, gotine mitirb we kirîbo rakew rûne, yanî rabe rûne li ber govendê. Kurmanciya wa kêm bû. Ez çûme wê dê bi xêratin dane me tê bi kû de çê bi kû de ne min got rovî û eyara dikirim. Ê got ey şev li vê dê ber rovî û eyarê dawetê belaş in, temayî ji me re çêbûm. Wê şevên wê dê man. Sibihî me berê xwe da sê derî guhastina bûkê sewalê li wê dê yê gurandên gewriyê mala Zeto di gotinê de ev 25 sal e ku neynûkê wî nejêkirî û bûneke teyra û bi ser me de hat ku qîma min nayê kes rovî û eyara ji vî gundê me bikirê ez wekîlê gund im elna qosa dêrê dixim gereke fêde xisara vî gundî li ser hesabê me bê. Min got ferz e dibêje bê bi deh wereqa wî qaneh kin piştî wêna Guzlikçî derket. Got ez kurtan kerê gundim, serqoş û merqoşê kerê we qedin ez çê dikim. Qîma min a bê kuştina xwe ez nadime kesî xerîb. Piştî wîna Silko derket, got heçê rovî ne meslekê me kevirziyane. Sebrî bi xwe kevirziya. Rovî meslekê me kevirziyane û ez sewê li eyar dikim ez nadime kesî xerîb. Piştî wêna keçelê mala Hanika derket, got jî ez keçelê gund im. Nîvê mêşa li ser serê min din heta nîvî li vî gundî bela dibin. Ez jî barsifkaya gund im. Talî dawetiya me ya. Bûk ji mala amê min e û dawetiya me ya. Qîma min a ez bê kuştina xwe nadime kesî. Ê bûne çar û taqeta min nakişêne di wî wextî de ez herkê 10 wereqa bidim ancax 40 wereqên tê de bimênê. Me koyê gewrî ke marogê gozê ku xweş bi berwa bida paşê me ya berdine hev çêtir ji hemû ya. Em nahêl bibine nesîbê kesî. Çûne cem gewriyê mala Zeto, goyî te digot girgirek jê gund im te heqa wesfê xwe dida û bêyî kuştina xwe va rovî û eyara nede kesî xerîb tu li naqosa dêrê dixê û gereke ji te re bin. Ew gelekî di mala xwe de cesûr bû ji ba wî derketin û fitilîn xebera wan jev nîne çûne cem ê guzlikçî got berwêrê kerê wa diqete hin têne pay te hunavê te ji toza kurtana xerabûna. Bêyî kuştina xwe gereke tu nedê kesî. Ew jî kê nav tê dan û derbas bûn çûne cem Silko. Got îro rovî meslekê we kevirziya na, îro bi şerîetê ji we re dikevin. Gereke tu nedê kesî xerîb. Derbas bûne cem keçelê mala Hanika got ma te forre hal ber tava heyve pertandiye nexwe. Gereka rovî û eyar ê te bin dawetiya we ye û tu rabê bidê xelkê xerîb. Her çar cesûr kirin xebera her çara jev nîne ku ji we re gotina. Sibî her çar berê xwe dane ser cihê rovî û eyara devera ku sewal hatiye gurandin, ê got du eyar zemt kirin, ê got sê rovî tê re dest heve destê hev de ba dan û xeber jev kişandin. Gewriyê mala Zeto ê neynûk dirêj. Baxek rovî jî çavê ê guzlikçî werkir sirrên ji guzlikê wî anî wecihî hemû bû rîx. Û serê rovîkê ji li derba çavê malogê mala keşê feqî ew jî kê belkî sênîk rîxa bête wecihî ew jî kê di nav piya de ket. Ew jî kê xebîneta wî ew jî çû. Û bû şer û toz û xumam Min got mala va ev şerê ha şerê memleketê me ya û şerekî nestê li ha me çend kilama ji vî şerî bêjin da li dinyayê elan bibê û îro pîreke ji memleketê bi şêriya dimire çend kilamê xwe tavêjine ser berev şerê me ji bo şê neçê. Lewlo ya. Belê belê zirav bêjin. Weylo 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 Wenda weylo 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 weylo. lo wê lo wê lo wê lo wê lo Lawazê çûma sê deriyê min got dîsa mala li ber palê ji wê va derdikeve û gewriyê mala zeto bavê sarê û serê wî namîna bû serê vê keftarê ev neyn û kêwî eyn ev qedûmê necarê berê xwe dabû cemala muxtêr li wê tarê Indigo şerekî qewmî li dora dêrê dîse li wê meydanê. Ev şerê hana şerkî girana kes vî şerî wê nizanê. Û ji xeynî gewriyê mala Zeto hemşeriyê Wemînê Perîxanê hay li hol varoviya Xay. La hûnê bakna xezûrê min bera ew jê rûnê Niyazî Xanê ewraqê va roviye bişênê xirbê mişka bidine destê Hanûn bavê canê û belê min got dilê min dihana we vê çi gundekî bê xwedî û bê sermiyana ne azaya û ne bekçîna belê ne muxtara û şerekî qewmî li dev deriyê Lehdoyê Hana, Hecê û Henê Sofî bû bi nav kirine bi navê Sofiyê Misilmana ê ew jî hesaba nagê ji însana ê de bilê ji dûxanê mîratê va rovî hebû mij girta xwazmana şer xweş bû şerê fêris û pêlewana firmana pîra û ciwana Ê ser qot û pêşte vala Qurr ê tifing nebû raşna xwe te dara Ser serê hev dikirina min ji û dûmana Li hêrîşa awilî rovîk li çavê mare û gê keşê dana Û kifletê wî ji dua xwe rê binî de mayê bê sermiyana Hay lo Elva roviya Hay. Weylo, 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 wezê belê hatime sê deriyê li ber kokelê û min dî ji mala Muqsî derdikevê Brehîmê gelê simbêlê wî namî nabû li pinê vê xerdelê min digot berê xwe ji keleşkova ji çapliyana guherê Wezê hatime sê deriyê dîse li kar dikê derdikevê gewriyê mala Zeto bavê Yewsikê wî sûnd xwariye got ti carî wan neynûkê xwe jê bikê karê bi wan neynûka herê çapê û tevrikê xeberê didê wî guzlik çiyê mala şa bikê û xebera dîtir dişênê pey wî silkoyê besikê de ew keçelê mala Hana zilamê nicmikê mekoyê gewriyê Yê gozê ji xirbê mişka di nav wan de çi tox fitnê dikê. Inda bak ne xezûrê min bere ew jî dîse rûnê Liyazî Xanê ewraq ayaz bikê. Ewraqê Faroviyê bi şênê xirbê mişka bidine destê Hanûn qumandarê gimrikê. Lazim a jîro bê dewra têmîratê Faroviya li dinyayê elan bikê hay lo hal Faroviya. Xay. Xemê din bê dikire.